باجار هولێرê bi vê armancê semînerek hat darxistin û di vê semînerê de banga piştgiriyê li tevahiya Kurdan hate kirin. Piştgiriya çar aliyên Kurdistan bi şoreşa azadiyê ya Rojava re zêde dibe. Li bajarê Başûrê Kurdistanê Hewlêrê bi armanca nirxandina rewşa Rojavayê Kurdistanê semînerek hat dayîn. Semîner ji aliyê Koma Piştevaniya Rojavayê Kurdistan ve hat organize-kirin. Ev kom ji endamên PÇD'kê, Rêxistina Welatiyên Azad, Pijak, Ciwanên Welatparêz, Partiya Şûyî, Nivîskar, Rojnamevan û siyasetvanan pêk tê. Di semînerê de rewşa Rojavayê Kurdistanê û pirsgirêkên gel hatin nîqaşkirin. Nûnerê Koma Piştevaniya Rojavayê Kurdistanê axaftinek kir û got li Rojavayê Kurdistanê îro di encama têkoşîna gelê Kurd de şoreşa azadiyê dest pê kir û Kurd ji bo xweseriya xwe tê dikoşin. Ji her demê zêdetir pêwîstiya Rojavayê Kurdistanê bi alîkarî û destekê heye. Bi taybetî Kurdên ku ji ber şerneçalman koçî Başûrê Kurdistanê bikin, divê herkes xwedî li wan derkeve. Endamên Koma Piştevaniya Rojavayê Kurdistanê yên tevlî semînerê bûn nêrînên xwe anî ziman. Endam û nûnerê partiyên siyasî diyar kirin ku çara yekem ew e ku gelê Kurd divê asêde yekîtiya xwe saz bike. Kombûna ku îro li vê derê çêbûye nîşaneya vê yekê ye. Endamên Koma Piştevanî ji hemû Kurdistaniyan xwest Rojavayê Kurdistanê bi tenê nehêlin û alîkariya maddî û manewî pêre bikin.